Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydê Behzad babetekî hey di nav xelkî de belav e, ew jî eve ye ku gelek cara dibînîn meselen destê êkî yê rastê di xuriyet dê bijne eve nîşanek tindin e ku dê pare bûdeyên. Yan jî destê wî yê çepê di xuriyet dê bijne eve nîşanê tindin e ku dê pare çin. Her wesa meselen serê difna wan a dê xuriyê dibine eve êkî xeybeta te diket. Seyda me diviya bizanîn ev babete aya rastiyek bû heye an ne? Te pîçekî bo me wazih kiriba we barakallahu fîkum. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barakallahu fîk bira muwaffiq bî. Ev xurafatê tenê û nimûnê wan jî gelek in. Ev ji babê şu'mê ne. Yê reşbînî eva ku nehî jî hatê kirin şerîetî de. Û çi esl û esas ji bonî ne. Û nimûnê tu gelek in nav xelkî de. Ya yê zirket meselen eger tu avê ê ku du bireşînî yariyê avê bikey dibîte eger ku xem nemînin. Mesela heye zirketin eger tu meqesê vekî evet mal da meqesê vekî û bigirî bê sebeb bê te şol pê hebîtin dibîte eger ku mişkîle û arîşe nav xêzanê de peyda bin. Yan jî hey meselen eger gul dengê bomekê bî yan jî pişîkeka reş dît dê reşbîniyê pêketin. Û yê hey meselen reqem 13 defî reqemeka xirab be dê xirabî bi serî de xalê. Yan jî meselen roja çarşembî yan sêşembî defî rojeka reş e seferê tê de neket reşbînî dibînitin. Yan jî hey teşaumê diket eger roja xwe de siqetek, feqîrek, muhtacek dît yanî ew roj diya têk çûyî bîl defî. Ev hemî xurafatin û çi esl û esas bûnî ne û eqîde û bîr û bareka xelete naçê bî dev bisirmanî hebîtin. Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam dibêjin la edwa we la tiyara. La edwa we la tiyara yanî ne edwa heye ne tiyara. Edwa ku tu bêjî êş bi xwe tê te vegirtin bêy ku Rabbil Alemîn hezkirin sehebît hemû tê te vegirtin. Û her wisa tu bêjî tiyara ya hey. Tiyara ev e bû tu cahiliyetê de wan teyr difirandin. Eger çû bara xêrastê da bêjtin durist e. Ez diçime sefera xwe an dê vê zewacê pêkînim an dê ev karê henê baş bît. Eger firî bara xê çepê de bêt ev karê henê xerab e û yê baş teşaum û reşbînî pê dikir. Lewma Pêxemberî aleyhî salatu selam hedîseka de gotî et-tiyaretu şîrkun. Tiyare şîrk e. Ev şirkî hesab e. Çünkü ew tiştê ku ne sebeb bît tu yê dike sebeb. Ev tayr yanê firî te vêrê yan jî ev destê heb xoriyêt an ev difna henê bi xoriyêtin ev ne sebebe bû hindê ku mal bihêtin yan neyêtin yan mişkîle çêbîtin an ev sebebê hindê ne te kire sebebê hindê ev şirkê ev însanê jî hişyar bîtin. Û eger ew vê hizrê neke nebêt ev sebebe ku mal bûm bihêtin bes ba ez hizir dikem an jî belkî bêtin. Ev nakevîte bin babê şirkê de bes her nehiya jî hate kirin vê mirov vê jê hişyar bîtin da nekêşte şirkê û vê eqîde heneya batil. Hema te hizir kir ev dê bîte eger ku ev tiştê hedê bi ser te dayê te xwar destê te xwariya eger yanî dê mal çît difin xwariya eger meselen dê êtin an tiştekî wisa ev dê bîte ji babê şirkê vê mirov xwe jê dete paş. û çawa mirov dê ji vê çenda henê xelas bît? Vê çendê ya êkê tu tewekkula xwe bide ser Rabbil Alemîn tewekkuleka rast û dirist çi tişt bê hezkirina Xwedê narîden. Her wisa ya duyê tu biçî karê xwe bikey û teexîr nebî û nezivireve. Here, here şolê xwe bike, rast e berîngî vê mirov pirsiyar bike, tundî çonê bû bike tekîd ket bes ev ê çenda he neke egerek. Te biryara dayî here bike. Ya sê jî ev e tu dua ji Xwedê bike ku te ji pîlanê şeytanî parêzîtin û dua xêrê ji Xwedê bike. Xwe ji xerabiyê parêzî bi Rabbil Alemînî. Çünkü Pêxember ya gotî aleyhî salatu selam men raddethu tiyaretu min hacetihi feqed eşrek. Ew kesê tiyare bibîte sebeb ew şolê xwe neket. Got ev ew şirîk bi Xwedê çêkirin. Ya hêdê kêvdişkekê bîn tirekê de dibêt wellahî ev sefera me çi xêr tê de ne em dê zivirî neve. Yê hey wekî me gotî li sehketê tayrek firî rexê çepê wela xelas şolê me bereketê de nem dê helweşîn. Yê vê çendê biket ev bîte sebeb ku ew şûyê şolê vegeriyê te ve gotî ev ew şirîk bi Xwedê Teala çêkirin. Pisyar ji pêxemberî hate kirin aleyhî salatu selam got ey qasidê Xwedê pa kefareta vê çi ye ke mirovî ev kiribît got tu dê vê dua henêkê veja giring e em fêr bibînê tu dibêjî Allahumma la xeyra illa xeyruk we la tayra illa tayruk. ولا إله غيرك. والحمد لله رب العالمين.